Yekê li ser saxa siyaset dibe, ema li ser miriya siyaset nabe. Lê ne yazix kî hikmeta AKP li ser miriya siyasetê dike. Yanî mirî destê xwe jî hatî şûştin car di ser siyaset dibe. Ev tiştekî ne rast e. Hûn dibêjin yê AK Partiyê dihêlin hûn biçin nahêlin HDP'ê biçin rast e? Çaycî bi ne AK Partî yanî yeter kî xwe firotibe yanî em sadece nabe xwe yeter kî xwe firotibe kîmlikê xwe hebe dikare here hema xwe nefirotbe nikare. Wela em xemgîn em tiştekî nikan bêjin yanî niha hem cenaze me heye hem em dikê herin defin bikin berre nadin he. Yanî ji vî xemgîntir jî hîn tişt nabin yanî. Ez tiştekî nabêjim. Lê em hatine ber derî em cenazeyê xwe dike teslîme Kobaniyê kin û vegerin. Me digot em heta derî herin em nerine Kobaniyê jî dîsa bernedan. Yani bi qas zulm nabe, bi qas îşkence nabe. Vê ber rû nixweş hene ew hene çira bernadin? Sebeba xwe çi ye? Demek e şerra xwe hazir dikin. Demek e vê gel vê halqê me yî Kurda Hazira nefret û ew dikin. Em ji li vê derê HDP, BDP, parti em hatine vê derê wana rêwe bikin cinazene cinazan xwedî derketine. Em li vê derê kesek nehiştine em vê re derbas bin herin Kobanî. Em vê Kobanî Tirkiyê dike belkî pir vegeriyana em ne Kobanî derbasa Kobanî bin. Gerese medya em dixwazin gerçek tiştê hane ber çavan dixevinin derxine ortê tiştan veneşêrin. Her kesek bira dinya pê bihise. Çiku heqaret li me dibî. Qapî ji vê derê qapi vekirin, Kobanî kirin ku boş bikin. Kobanî boş kirin, meniya wê derê DAIŞ têkin. Li wê derê ku DAIŞ têkin, Kurdan wê derê biqedînin. Hîca qapi jê re vekirin, derbase Ewropa kin, derbase deran kin. Em naxwazin Rojava vala bibe, em naxwazin însanê me derkevin koçber bibin li her derê jî. Her kesek li axa xwe ser axa xwe ser welatê xwe çunku erdê bav û kalê me ne. DAIŞ hatî erdê bav û kalê me îşqal dikî, zarokê me î hanî bi bomban tê kuştine, î darê avê de fetisê. Em naxwazin vê heqaretê bes.